Çawa bi xêr temaşewanan me îro ji bo bernameyek Nûr Heqê me bere xwe da Semsûrê, Semsûrê em hatin Kumurê. Kumur dew du gund in, dew sê gund in. Em ê îro berê xwe bidin gundê Hesenka, aleka Kumurê Hesenka kê yê kî tune, çi yê çi tune. Werin em tev cara berê xwe bidin nav gund bigerin. Keko merhaba çata. Xêr bi selamet û bi xêr hatin. Xêr bi lêwe çi dik rahatî? Sax bê Xweda ji we razî bim jî rahat in inşallah. Nava te bi xêr. Harûn. Keke Harûn tî Hesenkî? Ez jî malê ber dim e. Ser hev re ne? Tabî ser hev re ne em vir gi cîranê hev in gi meriyê hev in. Keke niha em bê Hesenko mala ber di çend mal in tu zanî yan şîrînê xwe pir in? Şîrînê xwe pir e mala berî di ya xwenî heftê heştê malî ye. Hesenko tabî daha şên e Hesenko jî ser du sed malik heye. Em nav hev de yê ler dire me nav hev de nî ti siqintî me tune. Em qey vide no yanî piranî malbatê vê gundî jî li derve ya Îstanbulê Îzmir belkî 100 200 malê xwe jî li derve. Tabî tabî li Adiyamanê tene belkî sed malî me hewa. Yanî bê der Îstanbul Mîstanbulê ne tê de. Peki em binî na em dehinî gunda kek Harun ew tune genc tune. Ama hero tu zaft kir me got yê her genc tî. Ewala. Çima anga de va gunda çima genc neman? Ya genc sewa îş kar nema diye genc namînin tabî îş kar hewa genc çima hen welatê xelkê bişxulin em gel viderna welatê me ne ştek îmkan hewin em li vidernan zaten em no terkin jî înşallah em li vir nî em hez dikin ki gej warin tabî welat şîrin e welat xweş e xwedayî mezin e. Va gunda em bênî yanî qezencê xwe çi ye, çi dikin, çi radikin, çi datînin? Qezencê vir titûn e. Ekserê ki tabi destê nedin ki yasax nebe titûn e. Titûn genim zaten arazî pir tinin û dûnin zaten erekî çar dûnim, pênc dûnim. Titûn behsê koperatîfê dikirin wext ki gotin yasax e na teze durum çi? Walla Koperatîf boş e, koperatîf xwe ra araziyê te pir we koperatîf rind e. Bi hezar dönim anca araziyê te ew nêviderina got di dönim, sê dönim, pênc dönim. Ê xwe nafiltîne yanî tutunî me li dinyê de tune tek başine tê vexwane îlaçsiz, qatqisiz. Destê nedin rind e, tezelixê rind e, pir xweşmişê ne wele ema dîsa jî yasax e tabî. Em tütünê me yasax dikin, em tütün xelkê vedixwin. Erê, kî me yasax neke em ê xwe vexwinî, çima ê xelkê vexwinî? Keko mesela em bênî tedî ê me belkî salê me pir nege, sala bav û kalê me behsê çîrokê ginda dikirin. Digot va ginda li ka hatiye, nizam çi hatiye, te tiştin in got bîstî. Welle gundî me em ê Pewrikî nî. Tabî çi çax hatine vir ki 500 sal vir de em ê li vir nî. 500 sal bûye em li vir. Yanê bûye ke em ê li vir nî. Tabî ve welat ki kevin e her yek li derke hatiye em hezar sala vir de. Ki li ku hatine anca Xwedê zane we. Edîn çar bavikin ki ji Hemzik e em ê Simêl ke Şeref ke Hînot e Pewrik. Na tabî Hînot feqli Hînot ne merê me ye. Hînotî feqli eşîr e. Ka û îşte em gundê kê û pir in, Kumîr zaten çar bav in, Pewrik, Hesenk, Simêlk, Şeref ke. Ê tarîhê vanê kevin e. Em pir pê nizanî. Ya ke em zanî hezar sal vir de em ê li vi derê tevinî. Xweş e ewa mer tev ye. Em tevîn ayrımcılık mayrımcılık ara me de tune. Em nedênî filan nedên bê van em gi bire. Zaten milet yanî ki min dîye milet nav xwe de ti ayrımiyê nake. Mêvan cîran in. Îke ayrımiyê dikin vane jor. Jor nav nika de em bên. Hewa hewa ayrımcılıxê dike. Karî mere de çi de hew meriya xêla wî wî. Yanî ê me. Keke min nav vira tedî yanî hema hema tibê salik dike der tije we bu erdhejek depremik çê bû pir tada li va gundna bû çitol bû tu hewkî behsê wê bike. Tada bû va gundî me tene dew çar pênc mal xirab bûn ya mala bavê min ji xirab bû dewar mewarê xwe gi binda mir. Derbas bûye ser. Sax bê Xweda ji we razî be. Felaketek gir û ew jî. Ya Xwedê Teala ya. Gih wate meqûl in te serî me. Ha me dikir wê bim. Me goyê me goyê Xwedê Teala diram dizin ême ji ne hindik. Em rehet nehewin Xwedê Teala jî mecbûr te diyek dê qûl min bihewe bela nadim. Em me gazî min şû jî bela cem Xwedê pirrin. Tabii yani em bênî na çê bûye û xwezayeke min tê de ne û rê û rêbazê vê hene. Em bên deprem berêz tê gor wê xwe nêçêkê, tê gor wê bilind nekê. A ku va gij bû rantik tiştek. Yew rantik te dê dê Feqîr û geb zengîn kem dê zengîn ji geb Xwedê kem dê tofan bû gil nîvî rêman. Merselê hinge ero te qenaat bikî. Ê min ro xaniyê min vana neke qenaat nekim birayê min jî deha apartman hemin îla ez ê reva cim bimînim. Yanî sigera şukir. Mere gê hemd bikî. Em hatînin me tu nas kirî em kêfxweş bûnî tu gotinik te silavik te hene. Xwedê ji ber razî be. Silavê me tabî me her merî me li der hene em giya ra silavê xwe dişînî. Xwedê li giyayê razî û li we jî razî be. Keko merhaba çawa te Ba sağ olasın. Çi dikir hatî? Sağ be tiret abi. Nave te bixêr. Muhammed. Keke Mehmet tu xelkê Hesenkoyê. Erê. Tu li vir hatî dinê? Erê. Tu çi gurbetî ya carna şixul derve? Na derve neçim. Erê. Na tamê gund sey te hîn şîrin te. Tabii. Tu çend salî keke Mehmet? Ez 50 sal me. Te 50 sala xwe di daxwe şan te çend pêncey dî ji bûn. Sağ olasın. Teşekkür. Keke ma vira Hesenkoyê Kumrê Kumr di 73 gundin va ji gundê Kumrê Hesenkê. Nava Hesenka li katê çend bavin ji xwe Hesen bav ke. Hesen bav. Li katine çito tu wê mesele zanî? Walla Kumr diye Hesen çor bavin. Hesen ke, Şeref ke, Simêl ke, Pewri ke. Hemzik hînot jî hedêm qey. Hînot jî ewna gê ewin. Ewin ewin ne poşe hebûne. Vana li hêlê ewe hatina. Bêdil hatina dê bêdil hatina. Vira bi cî bûne û pir bûne ew bûne. Va gunda çend mal tê de Hesen çend mal in? Walla yoxnî 70 80 malê heye. Hîn belkî sedî zêdetir jî derve ye. Sedî herê. Derve jî herê. Va gunda mesela karê va gundî çi yan çi karê dikin? Walla kore xwe tutin e, tutin bitir tew xwe tune. Tutin çito la durumî sa? La walla tutin dişte ke ronekin ew me qirsa me ew dönemek du işte em pî dora dönê ok roke jê pîs e. Herê. Bare em bênê em ê çûk ne jî kumir me tadî raz hew ewa ewa hîn hêb mîna bare. Es nadir hene, nadir hene. Hene mine bare pir tune. Peki em bên vira mesela gund Kurd Elewî ew çanda Elewîtiyê kültüra Elewîtiyê hîn devam dike yani dede tên den sema he ziyaret hene. Herê. Hene, aynı. Herê. Genc min jî didin dû hewkê. Ê hewkê he, pir nimimre bare me hewkê. Em bên nifşê me pir tune li ya şaşa. Herê. Peki em bên yani gencê va gundî çêr dikin yani zêdetir li ku dişoxilin li gundin dem der. Walla yekê işte erdê xwe pir tune ten derve dişoxile ke işte erdê xwe re uğraşmıştı. Peki zivistanên çi kar dikin? Mesela tütün tune. Zivistanê jî em işte mor dinê û hiç gam dikin tune jî aynı. Duhatê xwe çi tol dikin? Hin zêde bajêr dikin gunda hîn duhat çê dikin. No taze zêde bajêr dikin. Gunda jî çê dikin? He gunda dikin ama kêm e. Herê. Gunda mesela ki çê dikin çend rê dolê dixin? Du rê lê dixin. No taze bare zêde no taze du rê lê dixin. Herê. Bajêr salona minak tu bilet xwe hilgirî herî were. Keke Mehmet em hatin me tu nas kir em pir kêfxweş bûnê û gotin te silavek te em ê jî. Olasın, teşekkür ederim. Apel çavê min kiriye sağ olasın. Xizra katê. Sağ olasın. Keke merhaba çawa te Sağ bê û xêr hatin. Navê te bi xêr? Min Şukrî ye. Keke Şukrî tî Hesenkî? Ez Hesenkî me. Te carna çûye qurbetiyê tî tim virê? Sûrek li qurbetiyê me. Wala tu çûye ki der? Ez çûme Qibris, Îstanbul. Çend sala lo der nema? Ez dev du sala çûnî Qibris. Te sey çi îş tu diçû? Te qal îşî dikirim. Pêre diyên karkerên demsalî yanî mevsimlik îşçi pêre. Mevsimlik îşçi û em diçûnî îşte em dişolî na baran maran pir û em muaf dûnî. Tî niva gundî tî li vir î? Ez gund im. Va gunda em bênî Hesenko çend mal in milet hê tune? Law Hesenki duyên va hêla ye. Bira jor e 18 mal in. He. Va va ji Hesenkin soyulmuş duwa. İşte wal vêrê tütün dikin. Tütün de uğraşmış dun. Genim e cihaya tişmiş göre uğraş. Çito tütün îsal çito li hewkê behsê wextê kooperatifê û nizam çi? Kooperatif işte kooperatif ma para don hîn tew tune tidiş tune. Tew xwe tune. He. Ti rondimanê xwe tune. Na teze em bên niva milet îsal karê tütün xelas bû navêr de tune. Wê zivistanê hin çir dikin. Taze lê dikin dun doğramış dikin dun piyasê sürmüş Diyarbakir û Urfa û Mûş û Qers wa el mêla dere işte. Pek zivistan de wa gundî çir dike mesela îş. Îş işte êk tenê Dan nav razê xwe îş miş uğraşmış dun. İlla tiştik. Uğraşmış dun diyar muhere xwe lê dinin. Yani illa îşkê dikin. Va gunda em bên deprema erdhêja pir tada lê bû. He he belediyelixê me 106 mal xira bû. Di nav kumirê de eynî yani xira bû. Şu an kes binda nema. Kes binda nema. Vanê ki zêde em bênê wefat kirî jî ki li bajêr rûdin. Odiyê rûdiniştin li wira benda man. Peki em bên piştî deprema erdhêjê vira milet vegeriya gund xanimaniyê çê dikin? Pir vegerîn mesela va malê hon qorşî xelî hotine. Xelî hotine gund çax bûne. Niva jî nêzik bajêr e ji 20 deqe dest. Qene zaten 10 8 deqe 20 deqe em tenê. Nave te bi xêr. Nav Ferde. Xatiye Ferde tu bûkê viderê tu keçkê viderê. Bûko federe me. Kijan gundê hat? El qorre otima. Tu keçkê qorê tu hatiye çend sal ber ve hatî? Welam qey sis sal 31 sal ana biyê. He. Vira em bênê qorê çitolu gundê qorê vira çi Hesenko çito ferq pir heye? Mo gora were rinda, vana gora jî were rinda. Mesela çi ye ferq çi? Ama tu pis dike? No. E çenga işte ra idare dike rinda çok şükür. İşte Va gunda em bênê yani Hesenko tu sis sal ber ve hatî tu çîrokê vî gundî zanî li ku hatine çitol hatine? Wala ongo nizama. Na nizanim. Çi em evvel pirs kin belki ew zan. E tabi ew zana lê dinizin ka zana. Keke merhaba çi hata من خير بسلامتهم بخير. Eyvallah nav xêre be navê te bi xêr. حسنة. Keke Hesen tî çend salî? سال مشي سي 63. Tu xwe pir jî ew xuya nake. لا از تمر rahatsızım ama iş kem kir. Kalpte rahatsızım haya gorçikik mitine safra kesesi tine. Derbas pî. Oyna ve mitu iş nekir. Tî nayê rahat şone tu ew tune. İn Na keke va Hesen ku me were kumir dew disê gundin Hesen jî gund kumirê ye. Va Hesen ku mesela divên Hesen Hesen navê bavê ye bavik e. nove bave me kemle. Vadara çar bava Hamzika Smelka Şerefka Pavruka. Çar bavın. Avana zamanda tabi yek melahtiyara bisti gora. Li İran'a boyundur xan, xana bondur. Li dere hatine çar bira. Berê kovarê Cumhuriyet hatin ecab ben wextê Osmanlı an piştî Cumhuriyet. Li ber Osmanlı hatine, ber Osman. Wexta Kerbela olayı da esas hatine. Li ehli beyt ra tev hatine vê derê. Deviye devde ocağı wana ji bo tev hatine di boy ber ferêt ra. Davrine li sifte Erzurum Horasanê sikinde. Li Horasanê 20 sala hana sikinde ber ferêt ra geçî dîne tim derbas feyle bûne. Geçî dîne tim derbas feyle bûne. Ya şoş bi cih bûne. Bi cih bûne. Akı yerleşmiş vedere bûne şunda. Goçerê kirine. Pez dewar xwedî kir. Hetanî Siwase, li vêre hetanî Sûrê çiyê Gula. Çiyê Gula dayî çûne hatine. Zozana giya gerê. Gî gerê ew qişlaxa xwe ye. Yani mîr, bapîrê me mîr heta were çûye hatiye. Kaniya mîr mesela. Biharê havîne timî li wir bûye. Zete komîr jî em dên komîr, koma mîra. Şûnak mîr lê top bûye. Mîr tên û bi tirkî jî kirine kömür. Komê mîra kirine komir. Rewşik xwe nav xwenga îronîk jî. Heye, heye. Esas hîkayeya wî dawiyek derketiye. Di mayîna wan hînota Çel genç. Tabi Hemzik eziyet bê biye sürgün biye çûye. Çel genç hatiye berva çiyana ra tege vî çiya ra her yekî çel war vêxistiye agir em bên fam bikin. Çel agir vêxistiye gotiye aha koma Hemzê hat em birevin. A hînot vê çaxê dağılmış bû hîn ku em şûnda li vê derê yerli bûn. Hînot çûye kule. Hînot Henî gelere, henî terman, elifî işte her yekê welatkî de çi dağılmış bîye. Ayê vê derê ki ma jî gi xarcene hemzik gi xarcene hemzik û ewna li vê derê hînote, dola, gêdûge, hozik. Wana jî ki xarcene me û ne li vê derê me ha. Boyna wan daw nebî. Min gotiya te çirokê vir me re zelal kir Xwedê tey rêje ka hevalê me em pirsik dij lê bikin. Bike tam serbest. Na xaltê min tedî îşê gund zêdetir ser gurmikê jina ye. Yani işte dawar hew dawara, erda, xaniye, kurikin, mêvan. Zêdetir ser jinan e. Na mayne we jina va gundî çitor hevalxê we û cem ev tên. Çok şükür ê rind e wala. Kam sot ki nan bav min e kam hakine çûn cem ev wala. Em çok mamunî wala hev di rozinî wala. Kültürê berê û heta kanin devam dikin. Ha em tim devam dikin wala çok şükür. Peki em bênê wextê tî çûkê qorê dede dihatin cem semah dikirin? Dikirin wala. Ha dikirin. Na teze durumî çi? Ê teze tê de nizm li wê dera nizm vir jî dîsa çû. Vira jî? Ha mîno bare rind derbas dibe. Kurik çi dikin nawe kurik gir kirin î li ku ne? Kurik dest ser rosin yekî li tawî li Stenbolê wat Malatî. Yekî vir dişixula wî da min e. Kaçik jî Nevşehir e, yek ji Amerxan e, yek ji Muğla. He. Xwedê were bile. Çi zim yani boş rûdinin xwe rê yemege xwe sox kirin û te xwe tena. Bir dîsa ji va depreme bes kine me bi gê memûnînî wala. Vo depreme em bênî pir tada li vi derno kirin. No wala çok şik neke ma gidin merê me li bajêr rê ne yê pê çûn. Zêdetir bajêr binda. Pir çûn wala. Sermegiya îsa. Wala sağ olasın î weş sağ be. Em hatin me nas kirin em kêfxweş bin silav ku gotin ku. Sağ olasın Xwedê li we roze Xwedê ta bişî we em dîsa hev dirone memûn memûn dengînî tê Xwedê tê bêxêr nade wa çwek va nexwaro. Wala ki baran dest pê bike em nikan bişaxilin hîn ki baran tune em cara bişaxilin ki wext ma em dîsa derî we. He sağ olasın. Xaltî merhaba çi hata bi xêr? Xêr selamat hûn bi xêr hatin. Çi dikir hatî? Saxî canê te berxwedar bî. Hûn jî rehet in? Wala em ji digerin em dêne re ku gundê me miletê me çi dike çi nake û me hero ji barê xwe da vira em hatinê Hesen. Li we razî ye hûn ser çavan re hatin. Çavê we nêşe. Navê te bi xêr xaltî? Xîrî ye. Xaltiyê xêrê tu bûkê viderê tu keçikê viderê? Em keçika vedarê me him bûka vedarê. Tu dûr neçûyê. Erê. Çend sal in tu bûye bûk? 32 sal in. Kurik hene? Kurik hene. Çir dikin êlî kune? Ê xweş in, ê gêl qurbatiyê ne, em ê bi tenê ne, kes li ba me tune. Nifşê nuh xwe re ki yan hewkî jî mecbûr dimînin ki ekonomiya xwe ew de mecbûr dihin gurbetiyê. Erê, erê, erê. Silav ke vê jî bike em ê se deng kinî. Berxwedar bî erê. Keko merhaba çi te bi xêr? Ba sağ olasın. Çi dikir rehetî? Saxbî hûn jî rehet in. Saxê te wilo rehetî em dikin. Xêr hatin ser çava re teşekkür dikinî. Xêrê Xwedê li te nebe te bi xêr. Navê me Evdila ye. Keke Evdila tî Hesenkî? He ez ê Hesenkî me. Tî timî Hesenkî tu carna çû gurbetê derva? Gurbetî em gençliğê de pir çûnê. Tam Adana, Mêrsîn, Antalya em wedana giya geriyanê. Miz mesela bên qederek me Kurda ye, welatê me, axê me, her tiştê me heye lê bi her avayî jî em sirguniyê dijîn. Hêlê kar va, hêlê mêjî va. Ve em sürgünê doğruya gencê me mesela em vedere bê nizekî sed gencî me hiro riya Awrupa falan şibû mesela Kanada, Almanya, İsviçre va dona giçûne bira. Yani vana ra illa ekonomi sey ekonomiye çûne ti qaydeyê hûn ji tinîne. Yani gele genellikle vedere gencê me düşülmüştün yani. Yani tu özgür yûnê xwe tune yani. He yani edelet Tune ew tune en ufak tişkî de heme tu dûnî kî dewlet binçav dike. Ew ne çir dikin tu qarantiyê xwe tune tu ew xwe tune lê dixin rê Awurpa digirin dihen. Ya Awurpa jî tabî ne gul gulistan e. Mesela merê me gî li Kanada wa donane hezinda fazla çîle dikişînine. Xane xane tune. Îş îş tune ziman ziman tune. Ema îster îstemez li vir dimînin pirişan dibin yanî. Yani boy vê tabi em kes ney razine yani welatî xwe biterkînin, axê xwe biterkînin, yani miletî xwe biterkînin vana kî hesretin yani. Ewa yani va kek ew te mijarek ew jî zeft kir em hevkî ser biskîn na milet hendê genc minc gidhen gidên qey sey konfor kêden. Lê em bên welatî xwe kê nika em bên kulturê xwe nika derdorê xwe bi merê xwe re rehet îşkî bike ew jî baskiyek e. Ew jî ew e. Erê na îla me yanê me xeber da îla sey konforê nene yanê. Yanê pîşe de set tene çelişkî hene. Yanê genellikle boy van derin yanê îla ekonomî nene. Ekonomî çi axa xwe heye erdê xwe heye îne bike ez ew dikim yanê ba dosta ba hevala ba çevreyê xwe meriyê xwe rewn û rûnin. Li welatî xwe tene î bûy perê Ewropa ne. Îklîmî Tirkiye li ti dewleta tine. Ema ti meyke yanê hukmat ten vê îklîmî jî vê heyete jî li vatandaş xwe dikin zehir. Ema va ne tê de ne. Yanê bûy wê genc menc gî diterîkin derin. Yanê va jî yanê mesela zeman bîye ki yanê ji keçik qîzek dun genc dun anê dewlete wînî tê vê ew kes qisqaç ke sikinan diyekî yanê ke hevra bizewcin dayê ti qarantiyê xwe tene bûy gence jî bûy qîzeka jî wirge yanê yanê ortada tu güvence tune yanê. Xaltî jî cem e min a mêvan ma xaltê em qusirê me ez mekin. Rica dikim. Xaltê me ez dixwazim tişkê li te bipirs kim. Mesela em bênê li gunda tedî karê gunda zêdetir ser gurmikê jina û ê bere jî zêde û. Nav va gundî hevala me jin mawnê we yê hevala jin çitolin in qedrê hev de dikin in silav ve didin hev dan cem hev tên. Herê herê ê rind in ê rind in dan ba hev jî tên silav ve ji hev dikin qet welatî me yê rind e ê xweş e. Îşte ez dixwazim daha xweş bibe daha rind bibe daha birlik beraberlik we. Ya yanê ti tişt mîna welatî meriya axê meriya qîmetli nawe. Pir xweş e ez hez dikim însankî birlik bereberlik we. Kaka merhaba çata Bas xêr bi selamet biraze. Çi dik rehetî? Wala sax bî tu jî rehetî biraze. Navê te bi xêr? Navê me Şêx e. Kaka Şêx tu çend salî? Ez ê 73 salî me. Maşallah tîn ser xwe ye. Ez ê 73 salî me oxil. Tî Hesenkî? Ez ê Hesenkî me. Te carna çûye gurbetê tî tim li vir? Gurbetê neçûmê ye. Ez ê tim timî li vir im. Va va Hesenka çend sal in va gundahê tu zanî te ti çîrokin bîstine? Sed salî zêde ketiyek heye. Wir wê de jî em nizanine. Li ku hatine ecab? Vana em nizanin ki li ku hatine. Mesela hindên li Qergewê li hatine hindên li Horasanê hatine. No no. Em va ki dîşere hatiye ku hatiye nizan. Va gunda sê bav in. Erê. Digot çar in Heseng Hemzik. Çar in işte çar gund in çar in. Yek Pevrik e, yek Hesenk e, yek Şerefk e, yek Simêlk e. Ê Hemzik tê de tune? İşte Hemzik e. Ha Hemzik ge Hemzik in. Ge Hemzik e. Vana ge Hemzik in. Çar bav in, çar biran e. Hatine li vî welatî êleşmiş bûne. Zemanda hatine, kî çawa hatine em nizanin. Pek va gundan bên qezencê xwe çi ye? Cotkariye, reze ke tütün. Qezenca vî welatî dewar û dewlete dewlet. Dewar li me rakirindin da. Ormanî me ekbarê zinkî xwe dişûtanî ewa li me rakirin da nileke me nî yarê dewarî me tiştî me here nav biçêre jî. Ê dudiya tütün û tütünê me jî yarsax kirine oxil. Qeta mesela yasax e digo kooperatîf e û kota ya û ew ne çi? Şişê ew kok qopamiş kirine ew tu tişt tune ew gim yekî zengîn re feqîr zatê ezmîş diwê û zengîn zengîn diwê oxil. Feqîr tim feqîr din vê sîstema de zengîn jî. Feqîr niva mir. Xewra feqîr li feqîr tune û şteyê wirga birazê. Pê xalê min xalê şêx va depremik te di erdhêjik çê bû zêde tade li vi derna gundan bû. Va gundana bir re sade kumîr neçû vira. Çewrê me ji çiyay me gundê me teva xirab bûn. Tim dê em ê ku we re yardimiyê çêkinî ho bikin û ti tiştî dewletê ji yardimo olarek me nediye. Me qut û bir nediye yanî. Xwe re rû ya çûşa ku wa vatiye ya ew ku hatiye ew jî vês ket hat û çû. Azati de ze odiyo man jî zerzele bû oxil. Sê sê riyo jî dewletê nehate ser me. Cenazeyê me gi çûn. Uşten bîriyê me maye. Yanî uşten bîrî maye. Zêde tune ye. Serê me giyay sağ. Tina me vaye biraz. Keke me em hatinin me tu nas kir em kêfxweş bûnî gotinik te silavik te hew em. Sağ ola sağ ola sağ. Xwedê pêxember we razî a heqî te. Sağ bî xizretê. Nava te bi xêr. Navê min Îsa. Xaltî zî tî çend sal î? Lo min şêştê xwe dîte diya. Maşallah. Tî ser xwe te teva tara te çito li hel kişî maşallah. Wele tî ser xwe. Ne fark. Poza miş kir. Mar mar. Hala la te li ku qezenc. Kire. Yan te deri tê. Ê mar mar hot ma sikinand. Sikinand. Arê. Ê te bukê vidarê te keçikê vî gundî. Ha buko virmo. Te li kijan gundî hatî? Morêrî hotim. To to li vê hembarê hatiye. Maşa te dûr neçiye. Ata te çir dike. Wala rahat evna ji malin silava xwe re hewn. Kincê min naçin wa çi bû? Keçe em sey va kincna em te re deyn dike. Ava kuma em nawnî. Tabi ava kumê te mesela. Çend sal te didi ser xwe? Îka bû me bûk vir da dim ser xwe. Wal. Te millet mesela keçike vida no dibin bûk şunda didin ser xwe berik bûkaniyê didin ser xwe. Hûnî bûk me da ser xwe û nivû me donanî. Va navik xwe heye mesela em dêne kam mesela pêra dên çi çitol tu diştinî. Harê. Tu kînga datinî kilikê xwe tim ser tê. Xwe şavê dotîn di roz marim û sibê dim ser xwe. Hen hene bi şevê ji dananên. O şevê ser min dişim. Ahoyê dem İstanbul'e. Ter xweş hewa. Çûm wê sala çûm noka. Ê kolkê min ser min û li Încirliya ternê deyo deyo tu mala tîkan. Min dike ku kolikliyê. Mo ya nezom ki ku ye. Mo ta xêra gotî ki her ku mas kam noko gu vî kolkî mo here gu xwede min qorbon kolkî ta ka. Tî li kuê guazî mala tiyê me. War. Lo hîno te kirina lo loy wogir xale kirmiya. Mêrme ra kirmiya. Yek din bojor ra kirmî wê rêk milik hotî. Kala minî meşhur e. Erê no kulkî me li Wolmon. Wexto kire çû Wolmon dî îdê silavê Memo çû her ki kîro çûy mirno jî. Xaltiyê min nav va gunda em binî kînga vir da hê te çîrokê vî gundî zan li ku hatine çitol hatine te tiştin bîstine. Merê parkon park hatine. Çend sal ber ve hatin tu zan? Çi zom pir. Park hatine. Core hatine vedere şun şatondire xona şatondire. Cor hatine ê parkine. Hê ano is senena me Qızılboşni. Ha? Nav avda mı yaşamıştın tu pirsgirêk te? No, no. Em gê ve yaxine em gê. Teloke hey, zerfê. Loke zerfê wa. Em merî evin kundo. Ne em behsê tiştek te bikinî. Na wextê ki xaltiyê sê tî hîn keçik tî bûkî ti nehatî vî gundî. Wê çaxê va gundayê çitol û niha çita ti bidî ber hev ferq pir hê. Berê rind û. Çito rind û? Yanê miletê berê êno teze ki doni bûkê dar dî sol li hev di poş dikin. Berê rind û. Wala. Êno teze o ki tu şûr ke bikî dikin bû mokê ke. Şûrê no no teze bilmazê no tî û alo û alo û hev di şûrokin û pîçik der ke dînin ke hev di berdin. Feyê mesela vê xaltê îsê watê tu bûy bûk. Êkî go ava gencî go mêzik xalînkar ji dike lê digo çeyzê xaltî min îs me bi di motor anî çeyzê xwe pir û. Tiştên go heye. Demek iftira li te dikin ha. Wala dê me di motor dê wê çawa motor ji tune me nizam kijan gundî. Cîze me qeyton û qoncixa û hefsor û cil û ya jî Kirasik te re nekirin şalik tiştek. Kiras de pîs. Gora more û. Gora û. Na teze çêz de çi he? Te li bêm cire no teze çi? Çi dixwazin? No teze molkê vir dikim. Mesela tu keçikê xwe bizewicin tu çi dixwazî? Çêyîz? Yek û yek bêm cire. Navavê min re navavê. Bira navaza. Na no frostin derin dondırıcı yani koltuğa takımı ne o xanıştın zaten naza. O zerra dikin lo tişt givêr dikin û hîn nê qolî jî. Yo ma jî ku to ku ku bûka paya dû ku xwandî diçûn tişt qort lota ya jî ya kepek û ya mû. Na na bi me çi tol bû tu zanî tam degiş bû hêlkê ve rind bû. Yanî jin hewkî bin wê destê mêr derketin. Lê ke me tiştê xwe zêde pir kirin tiştê me pir bû niha em hevcê hev di newin me silav ji hev dibirî. Dîsa jî te dî îsanî me û va malê me. Te dî va malê jî nîse nî. Û vî me jî şukir yê selamet e ma yo çi ketine nav. Derva ji milet tê der. Qûle bare pirindû. Yani ronoriyon ho. Li xosî xwe ronoriyon, li xezr xwe ronoriyon, li mêrik ronoriyon. Ê no teze o alo. O alo alo. Peki barê mesa wextê we dua dikirin we çend rûya dua dikir we çi tol dikir? Na teze yî dan salona. Wala heft rû li dole de qisir. We heft rû li dole de. Wextê me re sê rû em kurik û na teze sê rû ji tenê. Ho. Mesa we heft rû we çir dikir rûyê siftê we çir dikir ê Çor mola wexto min re tev hev kirû di bûk û di mola jî senet dikirin. Heft rû li dole de qisir. Çor dua tu wê çir. Ê no teze ji wê ban dîso nê û 20 milyar xwe bidin û osat ke. Tu biletê xwe bikirî herî rûnê û werdî. Arê. Arê. Meyrê. Bona te re ew kelkî me birin. Xaltiyê sê em hatîne me te nas kir em pir kêfxweş bûnê û enerjiyek te jî pir xweş. Te rozî we. Tu gotinek silavek te hewin wê Ewropayê temaşe bikin silav xwe bîşî. Wala silavê min giya re lokê min li wir e. Lokê min çê li wir e li Wûrtê ye. O bira ew jî min bûne. Ho. O min re silav ke o silavê min li giya re heye. Kaka merhaba ça te bixêr. Va çawa bixêr sağ olasın. Çir dikir hatî nav xêrê de. Wala navê me Hesen e û xêr hatin. Kaka Hesen tî vî gundî? Ha ez li vî gundî me. Carna derketiye derve şixulê hatiye an tî tim virî? Şixul neda ez çûm îşte mektebê min unîversîte xwend. Ava du sal in ku min sax kiriye ez di malim gundim îşte. Durmî va gundî em bênî çiye milet çir dike nav îşî xwe de yanî şîniyê vir hene qelebalixê xwe. Ha qelebalixê vir e îşte. Milet çir ke îş ol vir e gund in tûtûn e îşte û genim e û erd in milk in îşte wana re uğraşmıştın wekî gunda çi îş dike be. Çito li em bênî yanî ew îşa hewkî berhev dikeve ew qezenc çêdibe? Wele qezenc qezencê vir na hûnê çeno îşte tûtûn e îşte yan ol vir e bikin tûtûn e çiyê hûn in vir ben deşte bifroşin. Tûtûn îsal rewş çito li tê firotin? Tütün gor ve enflasyonî yani ülke. Î mîna xwe yanî tu balixê xwe newî. Bi zor xwe defiltîne yanî. Va krîza jî tu bê new jî lam tade lê dike. Ha tade lê dike îşte ave û gobre û ceyran e îşte mecbûr lê dike. Va gunda em bînin gencê xwe pir in edêm qey. Çike em denê hen gunda digerin gi îxtiyar in. Mesela gencî va gundî hûn çir dikin hevalixê we yê çito le hûn den cem hev tên. Lew gencî vî gundî çir gişte siwa xew radê qawaltê xwe dikinî û dertên îş karî hew îş îşî xwe dikin denê bay kêra û ku wek di tena cem hev rûdin xwe re îşte govdin qetî cem me laqirdiya dikin îşte em ev dikin oye derbas te wal vêra gund e îşte. Mesela xaltî îsme govê di deng kir manê wey xaltî îsî çi? Xaltî îs manê me xweş e qet diya me kire. Selmiyanê me. Selmiyane me. Va gunda em bênê yan piştî depremê pir tada lê bû depremê? Na depremê de tada lê ne îşte di xanî Di xane xerab bûn ewna ji xaniyek kewn in ê ber in ewna xerab wayî ti zirar yan. Zêdetir em bên vanê bajêr. Ha ê bajêr pir bûn yanî wana gor wana şukir videre tişt ew new. Piştî depremê mesela em gunda digerin em mêz dikin xaniyên nuh jî tên çêkirine dêm qey milet yewaş yewaş hewkî berê xwe dide gund jî yekî derê xwe ew ewê xwe gundê nêzîk bajêr. Ha îşte hong do îşte ê ekekê têne hema ê pirê dîsa yanî li bajara dimîn êk şe bikin bajêr bimînin bajêr dimîn êk şe nakin jî tên İşte duruma xwe tên gund xaniyê xwe çêdikin, se erd milkê xwe ew dikin işte. Tamam kaka me tu nas kir em kêfxweş binî silavên te gotin te ew em ji. Na na sağ olasın. Sağ olasın Xwedê ji ber razî be. Keko merhaba çawa te bixêr? Sax bî te çerdekî? Sax wala em ji digerin em dîn em hen gundê me ka kê kitine çê çitine em hatine Hesenka. Nava te bixêr? Nav me Heydar e. Keke ez ê tê Hesenkî? Ez Hesenkî me. Te carna çûye qurbetiye derve şixulê tê tim li vir wî. Ez tim li vir im. Te rind kirê. Ez naçime te dera. Keke min nava Hesenko çend mal niha teze hene yanî şîniyê vî gundî pir in hene çend mal in Hesenko? Ê 50 mal heye. Ne yên belkî pêncayî zêdetir jî li derve ne dugare ne. Erê pênc erê. Va gunda em bên qezencê xwe çi ye yanî çi radike çi? Va çema ye işte. Cem de çi dadinin çi rad? Tütün dadinin wek dem tişkî dananî. Durumî tütünê îsal çi ye? Walla îsal pere nake divê. Çima anga? Ê nizam ê düşük e divê. Yani Çend? Tütün nakin yani düşük e divê. Te bîstî tu dî. Dî îsal düşük e. Bê tütün tu ew tune yani caye genima raze. Genim diçînin. Belkî vî welatî me hevkê kêm e. Ê heyî jî tütün ancax. Tütün e işte ke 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 çi qezemiş kir. Va gunda em bênê behsê çar bavika dikin û dên hendê li Horasanê hatine, hendê nizam ka hatine. Pir nizam em zanî ke em zanî ke em gêştin em li vî gundîn û hîn em nalvînî. Ya te nebîse bav kala behsê wan. No, em got dikin jî yani ev pê nizam e. Ev pê nizam. Neke nede ser. Na, gund nade ser. Va gunda em bênê gencê xwe çir dikin yan dixwinin, gund dimînin dihen der. Dixwinin ê dijî li vo danona xwe re işte. Dem qey va sala dawî hewkî genc çûn derve jî. Piştî depremê ji milet jî hewkî çû. Ê wela ê me kes neçe em didin em ê mol em ê xelkê jî nizanî. Ê deprem vira şone pir tada zêde. Depremê vira tada nade vira erzemînî virî metîn e depremê pir. Zêdetir ê bajêr binda man. Bajêr zêde mir. Bi welatî me pir xira ne. Şone em tişt ginga car dine û kes ne. La jî şê dest Xwedê bo. Xwedê hewkî dest milet jî ki hewkî ewlixî kir. Ê miletik çirkê biro. Na qaçax xaniye çêkê ku av mav derkevin inga ki deprem bû der. Te dî tu wala. Dem em gê navîn ser xwe de hewkî sujê me jî tê de nê. Keke Heyder em hatinî me te nas kir em kêfxweş bûnî tu gotin te silavik te me me. Teşekkür eder ez hûn hatine çin Xwedê peyamber li wê rozî û Allah rozî olsun sağ olasın. Xizrak re tê. Heqî tel bişî we. Keko merhaba çawa te bixêr. Merhaba serçava hûn bi xêr hatina hûn xwe xweş in hûn rehet in. Saxê te wele em rind in digerin em dên gundê xwe bigerin ka miletî me çir dike. Navê me. Navê te bixêr. Navê me Abdurrahman a. Kek Abdurrahman tî çend sal î? Salê min qeyde 78 in ama salê min 80 ye. Maşallah te ser 80 xist. 80 ye. Maşallah tî ser xwe jî. Tî dorê xwe hûr dikî. Ningê xwe ne em ser ningê kê biskinî. Na kekim va gunda kînga çêbûye li ku hatine tu çîrokê wê zan bav kalê te te tiştin bîstine. Va gunda tabî geçmiş tariyê û qeydê newî ye ke em bênê tarî vaya ye. Ê ku extiyarê me gotî bav kalê me de hatî va gunda em pê re ve çewrê gê kumîr dibênî. Kumîr bi kurmancî mîrê Gunda ye. Hem mîrê eşîrê ye. Va mîrê eşîrê zemanda li Îran Hurêsanê hatine. Îran Hurêsanê hatine. Bi texmînê ki dikin mayînê 859 sal e. Ê hatine vira Şexmîr li ber Kumîrê hatiye. Şexmîr apê Kumîr e. Bi tarî extiyar a. Ê hatina vira ku zeman kî li vir mana vê care hînût û zor lê kiriye. Hînût zor lê kiriye. Gotina xwe şewtan. Te re hînût zor lê kiriye. Vana hînût Merî Kumîrê girtine li ser kaniyê havînê kirine cot, şûnê ga. Ev pê cot kirine. Vana li ber hîno tirevîne çûne Sêbazê. Çûne Sêbazê va bi devê extiyara û tariyê. Geçmiş tariya newiye. Yani dilde dile hatiye. Na yazılı olarak tune. Diva Li wê derê tabî qe Selmiyanê eşîrê ser evê xwe hene, serokê xwe. Va serokna du meriyê xwe şandine gotiye here hela kanê nav hînot de çi hê. Vanê têne piştî hînot ku du qîze ku pîreke ve li ber pêzin. Yanî bi tariyê ki extiyar doyêna. Li wê derê dolik lê dikeve. Yanî sewtê dolê defê tê ye. Ewna jî dîl dikin divê em çûnê diyarê Helûfê. Hemzik bû tirkê filtiya li vê cofê. Vana jî ê tabî terbiyesiziyê dikin pêsîrê wana dibirin. Bi şûn de derin divê we çir kir dê dûrmê haya. Ew serokê xwe li van re duhê ku we terbiyesizî kirî. Min negot ku em pêsîrê piraka bibirin, min got xeberkê hûn in. Vê curê dudî xwe di dişîne de Cuma Beg Suleyman Beg hewûye. Suleyman Beg bapîrê malê Silî Xedê û malê Silî Ewêne Ortanê. Cuma Beg jî bapîrê malê Heşêş û malê Mistî Wawişê wan a. Na Şewket wê em ê Dêrikînî derewa. Ê Şewket Bapîrê xwe ew e. Nasir e eskerkî siyariyê wê il Serheda revî hatiye cem Cuma Begê azad bikirî. Çav xêr temaşewanên me îro ji bi bernameyek nû raqe me bere xwe da Semsûrê, Semsûrê em hatin koma Mîra yanî Kumirê bi tirkî kirine Kömür û ku koma Mîra jî em hatine Hesenka a me mîkrofon dirêjî xelkê xwe kir silavê wan wera hewn me silavê we ji dan wana em ê bi bernameyek di bi navê Nûr Haqe me bi hev re bin bimînin bi xêr û xweşiyê de.